û çawa destanan dinivîsîne. Wê dîrok şahîdî vê tiştî be. Hevalên hêja, di Kurdistanê de demê em behsa Kurdistan dikin, di hundir vê welatî de rojane rojane şehîd tên dayîn. Xeyalên şehîdên me ew bû ku di hundir Kurdistaneke azad, serfiraz de jiyan bikin. Ji bo wê jî em jî weke Tevgerê Ciwanê Şoreşger divê em xeyalên wan hevalan, wan şehîdan pêk bînin. Dibêjin, Bijî Rêber Apo, bijî Rêber Apo, bijî Rêber Apo. Bigerim, li rastiya xwe bigerim. Ez ê bigerim di hundirê pirtûkên te de, ez ê li evîna xwe bigerim û li te bigerim. Me berê tene tene zeytûn ji dorê dikir lê nika dijmin wê darna xwe dikê dişewitîne pîrê. Oo. Kurdistanê me xeyal dikir seroketî ma re kir heqîqet. Berê di mektebê rejîmê bes te peyv bi kurdî bigotin ew te cêrê zimanî dayikê bikirin bi hesn te cerî.